ji Helepçe re. Li vê erdê devê kêrê ye evîn û her bihar ji nû ve de azirê bilin. Ewrên mirinê li ezmên naye. Bayê zilmê li xweseka vejînê. Ev çi ye li vê tengavê, li vê rakaşê, li vê berqefê. Tu li vê jîn û sewtê. Ev ne têrkên koçberin, jin, zarok, kal û pîrin. Wek keriyê gur ketibe navê, tev pêxwas, serqot û birçîn e. Tu li vê biharê